Temaşevanên hêja êvara we xweş be îro yekê meha yekê ye 2025 in yekemîn roja sala nû ye dilbixwîn dara me ez ê yekemîn bultena vê salê ji we re pêşkêş bikim îro çarşem e sernûçeyên me hene bulteneke baş îro me ji we re amade kiriye heta dawiya bultenê pêşiya ekrana Rûdawê bin dest pê sernûçeyê. Şandeke bilind ya Hêzên Sûriya Demokratîk bi helîkoptereke Amerîkî çû balafirxaneya serbazî Dimêr û li gel Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şera civiya. Wezîrê Bazirganiya HTŞ'ê jî ji Rûdawê re dibêje ew qebûl nakin tu dever li derveyî serweriya hikûmeta Sûriyê bimîne. Sekreterê Partiya Çep Pa Kurd li Sûriyê Mihemed Mûsa ragihand ku ew ê kongreyeke netewî li Qamîşlo saz bikin û bang li ENKS'ê kir ku cihê xwe di komîteya amadekar de bigire. Xelkê Swêda nehiştin ku hêzên HTŞ'ê derbasî navçeyên wan bibin û xwestin Sûriyê bibe welatekî ne navendî. Omer Muhammed Çiftçî cîhadiyekî ji Tirkiye bi sûcê endametiya El Qaîde ji aliyê Tirkiyê ve weke terorîst hatiye binavkirin. Di artêşa Sûriyê de bû lîwa. Ebû Emşe jî biryara Wezareta Navxwe ya Tirkiyê rexne dike û dibêje ew ne terorîst e. Sersala we pîroz be temaşevanên hêja cara yekemîn e Serokê Katî yê Sûriyê Ehmed Şera bi şandeke bilind ya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê re dicive. Lê ne HTŞ'ê yan jî aliyê nêzikî Ehmed Şera ne jî aliyê nêzikî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê bi ti awahî behsa wê hevdîtinê nakin lê civiyane. HSD'ê li Sûriyê xwediyê hêza herî mezin e. Mezlûm Ebdî fermandarê giştî yê wê hêzê ye û Amerîkî piştgiriya wan dikin û hêzên serbazî ji wan re dişînin û butçeyeke Pentagonê jî ji bo hêzên Sûriya Demokratîk heye her sal wan pereyan dişîne ji Hesedê re. Pirraniya Rojavayê Kurdistanê û hinek deverên ku pirraniya wan Ereb in weke Reqa û Dêrezorê ji aliyê Hesedê ve tê kontrolkirin, vê ji we re bêjim, 35% ji xaka Sûriyê di bin destê Hesedê de ye. Şanda bilind ya Hesedê ku bi helîkopterê Amerîkî çûye cihê civînê li ku derê civiyaye bi Ehmed Şera re, me li ser neqşeyê ji we re ev destnîşan kiriye, hûn wêneyê balafirê lê dimînin. Civîn li balafirxaneya serbazî ya Dimêr pêk hatiye. Jêderên Rûdawê jî diyar dikin ku ew li ser pirsên serbazî axifîne, zêde nêzîkî meseleyên siyasî nebûyne, gotine di dema pêş de ew ew ê pirsên siyasî gotûbêj bikin, wê aliyên siyasî hebin wan pirsan bînin ziman. Dimêr bajarokekî biçûk e, hûn li ser vê xerîteyê nexşeyê dibînin, derdora 40 kîlometran dûrî Şamê ye, li wê derê balafirxaneyeke serbazî heye. HSD û Ehmed Şera li hev kirine ku hevdîtin berdewam bikin û di navbera wan de şer dernekeve. Şera naxwaze pêwendiyên xwe bi HSD'ê re xerab bike. Hevserokê Nûnertiya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî li Washington Bessam Îshaq ji Rûdawê re ragihand ku di civînê de mijarên serbazî hatine gotûbêjkirin. MSD'ê vê ji we re bêjim, baskê siyasî yê Hêzên Sûriya Demokratîk e. Berî niha li ser hinek astên serbazî hevdîtin di navbera HSD û Şer yanî aliyên HTŞ'ê heye Tehrîr Şam de çêbûbûn bi taybetî li ser pirsa Şêx Meqsûd û Eşrefî. Hevkarê min Zana Keyanî hevpeyvînek li gel Wezîrê Bazirganiya Navxwe ya Hikûmeta Sûriyê Mahir Xelîl Hesen çêkir. Wezîrê Sûrî dibêje, Kurd beşekî sereke ne yê gelê Sûrî û ew li gel in ku mafên Kurdan werin bi dest xistin. Dibêje, danûstandinên wan li gel Hêzên Sûriya Demokratîk berdewam dikin lê nabe Kurd weke yanî Kurd tenê weke Hesedê. Bêne sînordarkirin dibêjin Kurdên li dervayî Hesedê cih ne. Mahir Xelîl Hesen îsrar dike ku ew bazarê li ser petrolê û mijarên din nakin li gel Hesedê yanî dibêjin ew tiştekî êdî gotûbêj li ser nayê kirin. Çima dibêje serweriya Sûriyê divê veger ji bo Sûriyê were vegerandin hemû axa Sûriyê bikeve bin kontrola hikûmetê Sûriyê yek parçe ye dibêje. Gotina Kurdistana Sûriyê jî li xweşiyê wezîr naçe. Dema ku Zana Keyanî dibêje Kurdistana Sûriyê, Wezîrê Bazirganiya Navxwe dibêje Sûrî weke mirovekî ye ku nikare bê tu endamekî laşê xwe bijî. Hevpeyvîn wê îşev saet 10:30 li ser ekranên Rûdawê bê weşandin. Civînên desthilata nû ya Sûriyê û şandên biyanî û derve zêde dibin. Desthilat bi hêz û pêkhateyên di nav welatê xwe de jî dicive. Roja Duşemê Ehmed Şer'a bi şandeke Hesedê re civiya. Wezîrê Bazirganiya Navxwe ya Sûriyê ji Rûdawê re ragihand ku ew dê bi hemû hêzên Kurdî re bicivin. الحقيقة المكون الكردي لا يمكن اختزاله في Di rastî de pêkhateya Kurd tenê nabe bi Hesedê yan bi ya ku jê re tê gotin Hesedê were kurtkirin. Gelê Kurd pêkhateyeke sereke û bingehîn e di nav gelê Sûriyê de, beşeke jênebir e. Ew gelê me ne û em jî gelê wan in. Danûstendin bi hemû hêzên Kurdî re berdewam e. Çi HSD be yan hêzên din bin, ji bo vegerandina yekparçeyiya hemû axa Sûriyê da ku bibe yek parçe, Sûriyeyeke yekgirtî ku hemûyan li xwe bigire, ji Kurd û Ereb be, dûr ji taîfe yan nejad yan ol be. HSD xwedî hêzeke bi bandor a leşkerî ye û nêzîkî 35% ê axa Sûriyê di bin kontrola wan de ye. اجتماعات التي تقوم بها قوات. Civîna Hêzên Sûriyê Demokratîk tenê derbarê karûbarên leşkerî de bû. Ji dema ku hêzên muxalefetê ketin nava Helebê, HSD bi berdewamî peywendî bi wan re hebû ji bo parastina pêkhateyên parêzgeha Helebê, bi taybetî xelkê Kurd. Lê hikûmeta nû ya Sûriyê dibêje Sûriye wek laşekî ye û bê hebûna endamekî najî. Lewma çav lê ye ku hemû çîn û tebeqeyan bike yek. ضم كل هذه المناطق تحت بوتقة الحكومة الجديدة. Yekxistina hemû van herêman di bin sîwana hikûmeta nû de ku gelek destkeft dide Sûriyan û hemwelatiyan bi hemû çîn û nijadên xwe ve. Her wiha ew giraniyên jiyanê kêm dike ku niha li ser hemû aliyan hene. Bi rêya danûstendina kelûpelên bazirganî û çandiniyê di navbera hemû parêzgehan de we kêmkirina hawirdeyê ji ber van astengan û van pêkhateyên cudaxwaz ê niha. Roja heştê meha 12 2024 an Heyeta Tehrîr El Şamê û komên hevpeyman ketin nav Şamê û desthilata 24 salî ya Beşar Esed hilweşandin. HTŞ dibêje bo destûr, jimartin û hilbijartinê pêwîstî bi nêzîkî çar salan heye.